Eûzû bîllahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya muyessire kulle esîr ve ya men la yehtacu ilel esîr fe inne tesîrel esîrî aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya muyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ve lemma ferege min teqsîmil i'rabî ilel hareketî vel harfî ve beyanî mewadi'ihimel muhtelifetî şer'a fî beyanî mewadi'il i'rabîl lefzîyî ve teqdîrî. Erê kalê min. Demekî çi weqta ku musennif vala bû ji teqsîma i'rabê bi bal hereke û herfê ve. Tê i'raba bi herekata heye û i'raba bi hurûfa heye. Û we beyanî mewadi'ihima û beyan vala bû ji beyana îzaha mewadi mehallê mehalê mehalê yanî cihê ê i'raba bi herekata û a bi hurûfa. Di kurd de i'raba bi hurûfa ye, di kurd de I'raba bi herekata ye ku beyana mehallê wan jî kir ê muxtelif de gişik ayrî ayrî te dî ji ji i'raba bi temamê herekatê ê lefzî bigire heta i'raba bi temamê hurûfê ê teqdîrî tevlî îxtîlafa tê de ku ji wî xelas bû, vala bû. Êdî şer'e, şer'e cewaba lemayê. Dest pê kir fî beyanî mewadi'il i'rabil lefzîyî we't-teqdîrî. Îdî dest pê kir di behs û beyana i'raba lefzî û a teqdîrî ellezeynî uşîre îlâ teqsîmihî îleyhîmâ fîmâ sebeq. Temam bavê min. Ew i'raba lefzî û i'raba teqdîrîyê wek ku hate îşaretkirin bi bal wan ve di ma sebeqe de, di behsa hukmê mu'rebê de. Tey di wê de got lefzen he ew teqdîr e. Înşallah çêbû? A a îca ku dibê ellezeynî uşîre îla teqsîmihî fî ma sebeqe. A xered Ji vî kelamî ne îşareta bi bal ku elîf lam vê gavê bê li ser lefzê et-teqdîrû, dê et-teqdîrû vê gavê were ya? Ha, et-teqdîrîyû ya wel-lefzîyû ya et-teqdîrû ne û û wel wel-lefzîyû tê dibê fîma edahû. Ha, ew elîf lamê li ser et-teqdîrîyû û el-lefzîyû Ji bo ehda xaric in. Erê kalê min. Ha ha. Ku îşaretên bar her diyava wê çaxê hate kirin. Di pêşî de. Demek elîflamê li ser et-teqdîrû ya et-teqdîrîyû û wel-lefzîyû elîflamê Ehda xaric in. A îşaretê bal wir va kir ku got ellezeynî uşîre îlâ teqsîmihî îleyhima Dê ku hate îşaretkirin bal teqsîma i'rabê bi bal lefzî û ê teqdîrî va ne fîma sebeqe di dimnê ma sebeqe de di behsa beyana A behs û beyana ehkamê ê mu'rebê da kalê min. Erê, lê li wê der nego îxtîlaf. Digo îxtîlaf lefzen ew teqdîren. Îxtîlafe lefzîn ew teqdîrîn. En yextelîfe axiruhu îxtîlafe lefzîn ew teqdîrîn. İnşallah çêbû? Belê. Aha. Îca ê ê ê ê ê teqdîrî yanî eger ku awan negotana tê ellezeynî uşîre îleyhîma yanî elîflam nekirina ê ehda xaric Belê. wê çax Tefsîrkirina et-teqdîrî û a lefzîyû bi vî wê tefsîra ku ê bike nedibû sehîh kalê min. Înşallah çêbû? A ew tefsîr nedibû sehîh. Teyî wê tefsîra ku xwestiye tefsîr bike vana. E û hem jî ji hem jî Tê ku ellezeynî uşîre îleyhîma ji bo ku lahiqê kelamê e muttesil bibe bi sabiqê wî ve kalê be. Înşallah çêbû? Ha demekî wê çaxê ev et-teqdîrîyû ya et-teqdîrû û wel-lefzîyû dibe beyana mehellê ê her du qisman kalê min. Dibe beyana mehellê her du qisman. Ê î'raba teqdîrî ne û ê î'raba lefzîyê te dî îca ji bo te'ezzurê û ji bo îstîsqalê wesaîre vêga em ê zikir bikin. Înşallah çêbû. Îca welemma kane Tey cewaba suala muqedder. Munasib ew bû ku ê teqdîrî texîr bikirina ji ê lefzî. Bû. Çimkî ji heqê elametê çawa ku larî dibê, lienne min heqqil elameti ez-zuhûr. Heqê elametê ew e ku zahir be kalê. Ê ji a lefzî û a teqdîrî a lefzî zahir e. Heq ew bû ku pêşî qala a î'raba a lefzî bikirina biranê ezîz. He? Îja ev çewa dike? Pêşî dest bi î'raba a teqdîrî kiriye. Çima? A cewaba wî. Dibê welemma kane teqdîrîyyu eqelle. Çi wexta ku î'raba teqdîrî bû hindik, eqelle. Ê ê tiştê ku hindik bi, debta wan sehl e, rehet e. Eqelle yanî sehl ed-debtî. Ku debta wî tê bû sehl. Îdî pêşî pêşî îşaret kir bi bal he î'raba teqdîrî va. Eger ne mesele ev bana, wêça gerekî î'raba teqdîrî di piştî a lefzî da zikir bikin. Demek kî hem hindik e lê di ma te'ezzere û îstesqele da ye. Ma te'ezzere û îstisqele daye. Di vana daye î'raba teqdîrî kalê min. Ya zor e, giran e ya jî ji xwe memnû e tê de î'rab zahir nabe ji bo illetê wî hene tabî. Înşallah çêbû? Ha demek kî ku got sehl el-debt Îşaret kir ku qillet sebebê teqdîmê kalê. Ne? Gora qillet sebebê teqdîmê ye ji bo bi îtîbara lazimê qilletê. Lazimê qilletê jî çawa ku larî divê sehl el-debt. Ne? Ha, ji bo ku sihûleta debtê tê de heye birayê ezîz. Çêbû? Lê ji heqê elametê tê ye zuhûr, zuhûr. Gere zahir be. Elamet. Madem nîşan e gere zahir be. Ê ê lefzî eslen î'rabê de ne. Heqîq e, laiq e. Laiqê bi teqdîmê ye, bi nezer ba zatê xwe ve. Bi nezer ba zatê ve He? Ê lefzî esl e, gere ew muqeddem bimana. Lê îca bi îtibar ewarida, e mesela ku em bêjin ev hindik e, ê ji lazimê hindikiyê sihûleta debtê, he? Anî pêşî. Ê teqdîrî muqeddem kir. Înşallah çêbû. Deme eşare îleyhî ewwelen îdî îşaret kir bi bal i'raba teqdîrî va ewwelen yanî berî ê i'raba lefzî thumme beyyene ennel lefzîye ma edahu. Di dû re beyan kir Tê ku ê i'raba lefzî ji xeyrî ê i'raba teqdîrî ye. A eger pêşî qala ê lefzî bikirina ne were wê dirêj bibana. Ew ê dirêj bibana. Heta belkî me ê teqdîrî ji bîr bikirina. Ha îya xwest ê hindik jê xelas bibe, weça îxtîsar jî Di ê pir da çêdibe. He? Divê wellezî ma edahu. İnşallah çêbû. Ê feqale got ku et teqdîrû. Di hinek nusxa da jî et teqdîrîyû. İnşallah çêbû. Ha. Ey teqdîrul i'rabî. Di vir da û di ciyê ku ê wek vira Divê elîflam ya ji bo ehdê ne, ehdê, ehda xaric, yan jî elîflam îwedê ji pêş mudaf û îleyhî ve. We heta hinek dibên ev ji bo mudaf û îleyhî teyî ku di vir de aniye ji bo beyana waqi'ê ye. Yanî teqdîr, teqdîra i'rabê. Tefsîr, beyana waqi'ê ye dibêjin. A ulemayê ku wer jî dibêjin hene. Ey teqdîrul i'rabî fî ma, fî ma, ey fil ismil mu'rebillezî Te'ezzerel i'rabu fîh. Ev jî tefsîr îşaret kir bavê min ku ma may mewsûle ye e ne mesderiyê ye. Yanî ne mesderiyê zerfiyê ye. Ne mesderî ha erê kalê min ne mesderiyê zerfiyê ye. Erê abêsî. Ne mesderiyê zerfiyê ye. Belkî mayê e mewsûlê ye. Înşallah çêbû. De hinka gotiye mayê mesderiyê ye. Gavê ku mayê mesderiyê be e gelek tişt yani tiştê nexweşik teqdîr muretebî ser dibe. Mesela Abdulgafur bi xwe dibêje, Dibê eşare bîhî îla enne ma leyset mesderiyeten kema qîle. Dibe ku ma ne mayê mesderiyê ye. Ê ku mayê mesderiyê be jî tey mayê mesderiyê jî li du qisman e. Zerfî û xeyrê zerfî. Ya di vir de ê zerfî ne mayê mesderiyê zerfiyê ye kema qîle. Tey çawa ku were hatiye gotin. Wedalike binê çima dibê ne mayê mesderiyê ye. Got lil ihtiyacî îla ce'lî fî bima'ne lamî îhtiyac çêdibe ku ew fî fîya di fîma da a ku bê gerandin bi me'na lamê. Erê, me'na lamê, kingê în lem yuqedderîl weqtu. Tê eger weqt neyête muqedderkirin, wê çax dibê lazim tê ku ew ne ha fiya li serê em bêjin bi me'na lamê ye roniya çavê min. Çêbû ev yek. Û we îla luzûmî teqdîrî et-te'ezzurî ew el-îstisqalî. Û îhtîyac çêdibe bi bal luzûma tê lefzê te'ezzur, lefzê îstisqalê em muqedder bikin fil emsîletî. Tê di van mîsalê ê ji para da, eser, xulamî, Were qadî Muslîmîye, Muslîmîye, û hem we lî fewatil mulayemeti lîma sebeqe û ji bo xatirê ku difewite munasebeta. Bi ê pêş re. Ene e min beyanî mehalil i'rabî. Tê ê pêş were beyana mehalli i'rabê. Ê gavê ku ev me bigota maye mesderiyê ye. Erê ev mehzûrê ha tev murettebî ser dibin kalê. Yince illetekî din jî dibêje, Ve lienne fî fî qewlîhî wellezî fî ma edahu. E, ew fiya di wir de, fiya di wir de, e, leyset bi ma'ne lam. Dê ne bi ma'na lamê. Ve illa lekane ma'nahu enne el-i'rab ellezî hasilun Dibe i'raba lefzî hasil e, mewcûd dibe li eclî ma huwe muxayirun litte'ezzurî ew el-îstisqalî. Tê vê gavê ma edahu ne ya jî ev i'rab, i'raba lefzî hasil e ji bo eclê wî mayê ku muxayirê te'ezzurî ya ê îstisqalî. Bû hema ji bo ku xatirê muxayirê Ê ne were, dibê la yexfa fesadu. Ev ya xerab e, ne were ye. Çimkî î'raba lefzî ne ji bo eclê kullê wî maye ku muxayirê te'ezzur û îstîsqalê be. Ne were ye yanî. Çêbû înşeallah. Erê. Yanî ela kullî hal ku go ku go ha ey fil ismil mu'rabil lezî çêbû? Di wir de îşaret kir ku ew ma mayê mewsûle ye ne ê mesderiyê zerfî ye weya hînî ye. Temam bavê min. Erê erê. Belê qurban. A fîma ey fil ismil mu'rabillezî ku te'ezzerel i'rabu fîh. Ku te'ezzerel i'rabu fîh. İnşallah çêbû? Dê ku te'ezzere, te'ezzerel i'rabu fîh. Te'ezzere a el i'rabu fîh. İşaret kir ku aid mehzûf e kalê min. Aidê mayê mayê mewsûl e. Aidê wî demîra ku raci'ê bal va be e mehzûf e. Ku fîhî ye kalê min. Lê a te'ezzere ne raci'ê bal va ye. Te'ezzere demîr tê de mustetir e, racibar i'rabê va ye. A ê te'ezzere yani te'ezzere i'rabu dibe silê mayê. Silê mayê. Ê ka me got sile tedî gere cumle be û gerekî aid hebe. Mewsûl tedî na nabe cuz'ê kelam îlla bi sile û aidê. Ê ka aid? Îca got aid tê de muqedder e ka. Mehzûf e yanî. Bû? Ê aid mehzûf e, demîra ku mustetir jî di te'ezzere de raci'ê bi bal e i'rabê va ye. Mesela me Ku cumle bê aid nemîne. Em loma me were tewîl kir. Û caîz e tu mudafê jî muqedder bikî kalê me. Temam? Tu bêjî te'ezzere i'rabuhu. Ah, wê çaxê huzîfel mudafu ne ve uqîmel mudafu ileyhî muqamehu. Mudafu ileyhî qaîm dibe di meqamê wî de. Tu wer jî bibêjî çi zirara wî heye? Ne were kalê min. Yanî ve goya te'ezzer el-i'rabu fîhî. Were ya jî te'ezzere i'rabuhu. Te'ezzere i'rabuhu. Eh. Awê çaxê dîsa caiz e mewsûl bê aid namîne gelî biradera. İnşallah çê bî. Mana te'ezzere i'rabu fî çi ye? Ey imtene'e Zuhuruhu fî lefzî. Ku mumtena be zuhura i'rabê di lefzê. He mu'rabê de. Di lefz de. Di mu'rabê de. Îsmê mu'rab de. Tamam? Çima îca muteezzir e? Got ve zalike îza lem yekunil harfu lezî huwe mehellul i'rabî qabilen lil hareketil i'rabiyetî. Ve zalike Deme ev îmtînaa zuhûra i'rabê di lefzê îsmê de sabit û kain e, Îzâ lem yekunil harfu lezî huwe mehellul i'rabî. Dê gavê ku nebe ew herfa werengî dê ku mehellê i'rabê ye, mehellê i'rabê ye, bû qabilen lil hareketil i'rabiyetî. Dê ku ne qabil be ji bo hereka i'rabê re. Ev di kurda tê ê ku ne qabil e, ew herf qebûla herekê li xwe nake. Got kema fil ismil mu'rebi bil hereketi ellezî fî axirî elifun mexsûret. Çawa Di wî îsmê temam îsmê ku di axirê wî de yanî di mehellê axirê wî de di mewdi'ê axirê wî de temam ev kelam ser hesfa mudafê ye melelir kelam di vî fî axirîhî de yanî fî mewdi'ê axirî kelam li ser hesfa mudafê ye. Piştî yanî gaye îttîhada zerf û mezrûfê çênebe gelî bira. Ji bo zerf û mezrûf nebe yek. Û tabî karê hin ka wiha jî cewab da. Divê axirê îsmê berî jî me nezîrê viya derbas kir. Ku divê axir axirê îsmê am be. Elîf xas e. Tamam? Divê dîsa lazim nayê îttîhada zerf û mezrûfê ji hev re. Belê. Deme ya ê baş deme ku tu mudafê muqedder bikî. Şaîbe tê de nemîne. Di mewdu'ê axir de karî. Di mewdu'ê axir de. İnşallah çêbû? Ha. Yanî mesele ev her du wecih, ev her du wecih çi mewdu'î tu muqedder bikî, çi jî axirê îsmê Bike am, evana ji bo teshîha ku kelîma fî ne, kelîma yanî tedî ku zerfiyet bive di cî de. Fî axirî. Elîfun meqsûretun. Dibe ku di axirê wan de elîfekî kalê min a elîfakî meqsûre hebe. Îca çima dibên tedî di kitêbê de dayî dibê çima dibên elîfa meqsûre? Çima dibên? Elîfa meqsûre, got li'enneha diddul memdûdetî. Çima dibên a meqsûre? Çunkî diddê a memdûdê ye. Ya jî divê ew li'enneha memnû'etun minel herekatî mutleqa. Ya jî memnû e ji herekata kalê. Ê tedî Siyotiyê wan da jî da diko wel qesru El men'u. Were îcar ji van her du illeta ji van her du illeta kîja me baş e? Sebebê yanî illetê tesmiya wê meqsûr e. Kîja me baş e gelê cemaet? Demek ku wê diddil memdûdî. Çima gavê ku em bêjin tedî memnû'ê ji herekata ye. Memnû'ê ji herekata ye. Wê şaxê Tey çima memnû'ê ji herekata ye kalê min? Memnû'ê ji herekata ye. Weja ê ma qeblê divê ew îsmê ku mudafê bal ya a mutekelimê va ew jî dikeve berî. Ew îsmê ku mudafê bal ya a mutekelimê va Ew jî dikeve berê karê. Çêbû? Yanî ê baş ku em bêjin çi? E diddê memdûdê. A em nebêjin illetî memnû'etun minel herekatî. Lewra ku illet memnû'etun minel herekatî be, wê çaxê he ew îsmê ku mudafê bi bal ya a mutekelimê va be, ew jî dikeve berê. İnşallah çêbû. Ya ma mer bile dıdde a memdûdê. De sewa kant mewcûdete fil lefzî. De çi ew elîfa hanê he mewcûd be di lefz da. Di lefz da mewcûd be. Kel esa Bilamî te'rîfî. El asa. Tamam? El asa bi elif lama. Ew mehzûfeten bi iltiqai sakineyni. Çi jî mehzûf be karê min bi sebeb iltiqaa sakineyni. Ê hûn tev dizanin tiştê mehzûf di hukmê sabitê de ye karê min. He? Di hukmê sabitê de ye. Lewra eger ne di hukmê sabitê de bana ew ê i'rab batana ser herfa berî wê. Ê ku nayê Dime manayî mehzûf di hukmê sabitê de ye. Her wekî hebe. Ke esel. Ke esel. Ev esel te îca bî tenwînî. Bi tenwînê kalê min. Çêbû? Çimkî fe innel elifel meqsûrete fî sûreteynî Geyru qabiletin lil hereketî. Çêbû înşeallah. Ah, de îca murad bi esel ji xwe, ku dibê esel, ew ya kulli îsmê meqsûrê ku ne mudafê bal ya mutekelimê fa be. Were. Ah, mîsala wî esel. Tê em dê esen, esan, esew, esan, esew. A, Bitenwîn, ê feinnel elifel meqsûrete fî sûreteynî geyru qabîletin lil hereketî. Ew ne qabil e ji herekê re kalê. Înşallah çêbû. Îca keasen, keasen û we kema fil îsmil mu'rebî bil herekatî El mudafî île ya el mutekellimî. O îsmê ku mu'rebê bi herekat e ku mudafê bal ya mutekellimî. Di ser mezhebê Mele Camî jî ew îsmê ku bê ya îdafekirin bal ya mutekellimê ve mu'reb e ne mebnî ye. Nehu xulamî, xulamî. Çima di xulamî de îca e hereke e muteazzir e. Got fe innehu şe'nuha lemma iştegele ma qeble ya'il mutekellimi bil kesreti lil munasebeti qeble duhulil amili. Bû fe innehu şe'nu hal. Çi wexta ku meşgûl bû ma qeblê ya mutekellimê. Ma qeblê ya mutekellimê ku meşgûl bû bil kesretî bi kesra ku lil munasebetî. Tê ji bo munasebeta ya ê re. Ya dixwaze ma qeblê wê meksûr be. Meksûr be. A qeble dixûlil amilî. Te dê di berî dixûla Amilê de kalê min. Belê. Hê amil daxilî ser nebûye ji xwe axirê xulamî meşxûl bûye bi kesra a munasebettê a mucanesetê. Belê. Înşallah çêbû. Belê. Aha. De îca di vir de melûm e tey ekserê nuhata Belê. zîhab kirine bi bal ku ê wek xulamî mebnî ne. Belê. Divê îdaf çimkî mudafê Bi bal mebnî ye. Lê musennif Mele Camî he muxalefet kirine pê re. Muxalefet he kirine bi wan re. Aha. Sebebê ku muxalefet kirine mesela dibê ew îdafa bi bal mebnî ye va ne sebebê bînayê ye. Îdafa Bi bal mebniyê ma wacib nadêre ne bînaê mutlaqa yanî. Înşallah çêbû. Ela kulli hal ji xwe ma qeblê ya mutekellimê meşxûlê bi kesra ji bo xatirê yê Di berî ku amil daxilî ser bibe meşxûlê pê. A meşxûlê pê. Ê ji bo vê awayî îmtene'e en yedxule eleyhî hereketun uxra. Dibe çew wexta ku ma qeblê wê bû meşxûl cewaba lebayî. Îdî îmtene'e en yedxule eleyhî hereketun uxra. Ê bû çi? Bû mumtene ku herekakî din he daxilî ser bibe. Ba'de duxûlîhî di piştî duxûla amilî. Belê. Piştî ku amil daxilî ser bibe, bû mumtene ku herekakî din daxilî ser. De çi muwafiqeten leha? Ew hereka hanê. Çi muwafiqeten leha? Tê bir kesre. Çi jî ew muxalîfeten ne, çi jî muxalifê wê herekê. Em bêjin fethe ya jî damme were. İnşallah çêbû? Çima ev ya mumtene e? Çikî lazim tê tehrîka şermonîştê bîra were. Digo lazim tê tehrîka herfek wahîde di haletek wahid de Bi du hereketa de îca bi du hereketa. Çi her du hereket muwaf ba xusûs wextê ku deme û fethe be. Tê du herekê muxalif. Înşallah çêbû? Di halê deme û fethê de ew çax lazim tê ku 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 muherrek be. He? Bi du hereketa İnşallah çêbû? Herf herf. Muherrek be bi du hereketê muxalif di yek haletekî de. Ma ê haletê kesrê. Tê dê wê çaxê kesre were serê he çi zirar heye. Muwafiqê wê ye. Ê lewra kesra bînayê ayrî ye ne û kesra î'rabê ayrî ye. Demek kesra bînayê Muxalifê kesra a i'rabê biranê ezîz. Eh, biranê ezîz. Belê, belê. A, de, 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 îca fema zehebe îleyhî ba'dun min enne i'rabe mislî hazel îsmî fî haletil cerrî lefzîyun. Ne? A ew mayê ku zîhab kiriye bi bal va ba'dekî ji ulema. Di ê wek vî îsmê ku mudafê bal ya mutekelimê. Ne? Ku dibê i'rab di halê cerrê da lefzî ye. A ew ma zehebe geyru merdiyyin. Ew ma mubteda ye, geyru merdiyyin dibe xeberî. Çunkî kesra cerrê Pê kesra cerrê a a ku amil wê peyde dike. Bû? Aha kesra lê a bînayê te dî ew ew ji bo na na ji xwe min ji bo mucalese. Kesra bînaî degiş nabe. Ew ne esera amilê kalê. İnşallah çêbû. Tabî evana mezhebê meşhûr in. Hinek jî hene ê dibên ê wek xulamî yanî wan esmayê ku mudafê bal ya mutekelimî ji xwe dibên ne mu'reb in û ne mebnî jî. Temam? Dibên ne mu'reb in û ne mebnî jî. Erê dibên çimkî hawakî lazim e hereka i'rabê lawakî hawakî lazim e hereka bînayê. Bêse. Êlese. He? Ne ne mu'reb in Ne mebnî ne. A di ortê de. Halke ev ya ne merdî ye ev jî ha. Wel ismu minhu mu'rebun we mebnî. Lê dibe wel ba'dul axir minhu. Ah, ji bo ku wasîte lazim be. Dime ya mu'reb e ya mebnî ye kalê. Erê erê. Ya belê geyr merdî. Mutleqa Mutleqa te dî di her sê haleta de jî. Demek ew wek esed û wek xulamî evana mumteni'e zuhûra i'rabê di wan de di her mutleqa yanî ey fil ehwalî es-selasî di her sê haleta de jî. Di her sê haleta de jî. Yanî kewnul i'rabî teqdîrîyen fî hazeynî new'eynî minel îsmil mu'rebî înnemâ huve fî cemî'il ehwalî geyru muxtasib bi ba'dîhâ. Erê roniya çavê. Dime me'na mutleqa çi ye? Di ehwalê selase de. Ref'e, nesbe, cerre. Belê. Îca dibê fil ehwali selas yanî kewnî erabî teqdîye fi hadenî new'eyn tê îşaret kir xuda ber her diya jî ha. Nek xulamî tenê. Hem xulamî hem esen. Ev kewna i'rabê teqdîrî be di van her du new'a de. Di wî îsmê ku mudafê bal yayê û di wî îsmê ku axirê wî de elîfa meqsûrê hebe. Min el îsmil mu'rebî, tê ji îsmê mu'reb, înnema huwe fî cemî'il ehwalî, tê temamê hala de, E, Geyr muxtesin bî ba'diha, tê viya jî me îzah kir. Hinka digot di halê ref û cerrê de, halê ref û nesbê de. Erê, lê di halê cerrê de tê digot mebnî ye. Werê? Ha, îja new di temamê hala de I'rab di vana de kalê min mute'ezzir e. Erê kalê. Ewîz ewîz tusqîl e. Çi gere were be. Ne îstesqel e. Te dî yanî istusqîl e yanî udde theqîl e. Udde Feqîl e. Yanî meşhûr di nava feqîya de malûm e îstesqele dixweynin ne? Îstes qele dixweynin ne were kalê min. Erê? A belkî istusqîl e bi mana udde feqîl e. Udde seqîl e. Çêbû? Eynen dibê ew istusqîl e. El waw atifetun. Istusqîle madin mechûlun naibul faili fîhî raci'un ilel i'rabî wel cumletu atfun ala cumletî te'ezzere. Tamam bavê min. Yanî ala kulli hal min pir diye ku feqiya istesqele xwendiye. Istesqele jî ne cî daye. Ey muteaddiye istesqele no. Mesela filan kes istesqele filan tişt. Yani addehu theqilen. Bu îca ew istusqîl e. Ev ew istusqîl e ji xwe fi'la bina mechûl e. Etfun ala qewlihi te'ezzere. Tey fîma te'ezzere di wî îsmê mu'rebê ku mute'ezzir be. Te'ezzir mana îmtîna. Yan jî istusqîl e. Ey teqdîrul i'rabî fîma te'ezzere e ew ew fil îsmî lezî ustusqîle zuhûrul i'rabî fî nefsîhî. Temam bavê min. Te îşaret kir tiştê ku li ser me'tûf û aleyhî mezkûr be, li ser me'tûfê muqedder e. Û teqdîra i'rabê sabit û kain e. Di wî îsmê mu'rebê ku mute'ezzir be tê de Zuhûra i'rabê û eynî zeman di wî îsmê ku theqîl tê dêran zuhûra i'rabê di lefzê wî de. Di lefzê wî îsmê mu'rab de. Ê wedalîke ev teqdîra i'rabê ji bo îstîthqal sabit û kain e, îzâ kâne mehellul i'rabî qabilen lil hereketil i'rabiyetê Lê mehellê i'rabê paşiye ne paşiya kelîmeyê. Mehellê i'rabê mehellê i'rabê qabil be ji bo hereka i'rabî re lê welakin yekûnu zuhûruhu fîl lefzî ne were melek kerem. Zuhûra i'rabê di lefzê wî de seqîlen he seqîlen alel lîsan. Giran Tê li ser e ziman. Giran tê ser ziman. Ev di kurda go kema fil îsmî lezî fî axirihî yaun meksuretun. Çawa di wî îsmê ku di axirê wî de e yaun Yê hebe sîfetê wê ya ê jî meksûretun ma qebleha. Tê ma qeblê wê meksûr be biranê ezîz. Ma qeblê wê meksûr be. De sewaun kan mehzûfeteyn bi iltîqaî sakîneynî. Ne îdî çi mehzûf be kalê min? E bi sebeb yê yê. Çûme hesfê bi sebeb îltîqa sakîneyna. Ke qadin, qadir, qadir, qadiyun. Ew geyre mehdûfetin. Çi jî ne mehdûf be, kel qadî. Tabî evana jî tê îsmê ku di axirê wî de he yekê ku ma qeblê meksûr hebe a ref'en we cerren. Tê di halê ref'ê û halê cerrê de. Ey fî haleteyê ref'î wel cerrî. Dibe îşaret kir ku ev ref'en cerren Zerfin ji bo îstîsqalê re ne, yanî kurtê wî mensûbê li ser zerfiyetê. Mensûbê ha li ser zerfiyetê ne karî. Loma got ey fî haletey ref'î wel cer. La fî haletî nesbî ha. Tê digot we nesbuhu zeher. Di elfiyê de. Çimkî li îstîsqalî demmetî wel kesretî alel yaî dûne e el fethetî. Çimkî seqîl e demme û kesre li ser yaê emma he fethe li serê ne seqîl e kar. İnşallah çêbû. Yanî halê nesbê de tê de hereke fethe seqîl nayê dêran. Key fethe dibe exefê herekata ye. Çêbû inşallah. Ê we sellallahu ala seyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem ecmaîn.